Niha jî birêz Şiyar Kobanê çalakvan li gel min e. Birêz Şiyar dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Çîroka van xortan çi ye gelo? Spas, spas kekê Delal. Rastî eva 15 Oktober saet çarê esranê ev kesên çûne li ser avê li ser behrê Elesas derbasî bajarê Îspanya bibin. Li wê derê ev kesana hatine girtin û berê wan dane zîndana Mistexanim. Ev kesana heta niha jî di zîndana Mistexanim de wedeyê wan metirsî daye. Va bû çar roj ne, sê roj jê ewana geriva birçîbûnê girtine di zîndanê de. Elmê wan kirine ku ewana derxine Nîcer, bajarê Nîcer. Heger bişîne bajarê Nîcer rastî wedeyê wan metirsî gelek li ser wan heye. Û heger yan teslîme nîzama Sûriyê kin dîsa tirseke mezin li ser wan heye. Hejmara wan çend e? Yanî hemî xelkê Kobanê yan kesê dî jî tê de hene? Na, hejmara wan 25 kes in. Jê sê kes xelkê bajarê Der'ê ne û du kes ji xelkê Filistînê ne û ê du jî hemû ji bajarê Rojavayê Kurdistanê. Belê. Baş e, yanî doseya wan çi ye? Ji ber çi hatine girtin û dixwazin veguhêzin ji bo welatekî din? Bi rastî kekê Delal zanî ev xelka wextê berê xwe dide bajarê Wehranê ji ber geriva birçîbûnê berê xwe didine bajarê Wehranê ku di ava deryayê de xwe bigihînin bajarê Ewropa. Wedayê wan li li mentiqa Kobanê wedayê wan gelek xerab e yanî meîşeta wan nabe rastî meîşeta wan nabe berê xwe didine ev mirinê. Mebesta min doseya wan niha tu dibêjî 25 kes in di zîndanê de ne. Baş e kesek heye rewşa wan dişopîne? Walla heta niha rastîn kesek tune ye ku dosaya wan bi rê ve bibe. Yanî dengê wan ji me re tê ino dibêjin ji me re dibêjin ku ino kê berê me bidin bajarê Nîce. Kî peywendî bi wan re dike? Kî yanî têkilî û tewasul çawa ye? Tewasil ewna ji têlefona wan ji dest wan girtine di hundir zîndanê de. Ewna peran didin ew eskerê li ber derî têlefona wan ji wan re tîne dengê xwe ji xwedî xwe re dişîne. Ino dibêjin wedayê me metirsî li ser me heye kê berê me bidin bajarê Nîcere. Ev te got ji ji 15 vê mehê ve hatine girtin. A 15 vê mehê de 15 Oktober saet çarê esranê hatine girtin. Çend rojên grev dest pê kirine birêz Şiyar? Ev hîro bo çar roj negirtine, ev sê roj tê de greva birçîbûnê girtine. Yanî niha ragihandina Cezayirê tu kes behsa vê doseyê nake. Bêjin rojnamevan bin, dezgeh bin, rêxistinên mafê mirovan bin. Walla heta niha ya elma me digê ke eno kes tune ye. Rastî kes tune ye. Va kesana bişopînê. Ev risaleyê wan digêne ber destê me. Em jî gorey risala wan li gel kenaran diaxifin. Belê. Çi ye yanî banga wan çi ye, risala wan çi ye? Dixwazin çi nameyekî bigirin di rêya arkê re kerem ke bêje. Belê banga wan dixwazin hiqûqê mafê mirovan ev mesela wan bişopînin, UN mesela wan bişopînê, çi minazemeyê dewlê hene yanî wedayê wan bişopînê çiku li vê derê ewna mafê penaberî dixwazin rastî li vê derê dixwazin mafê penaberî lê heta niha tiştek ne diyar e. Ew banga wan jî no ev minazemeyê însanî ev çi minazemeyê dewlê hebin li banga wan rabin û karê wan bi rê ve bibin. Belê. Birêz Şiyar niha tu jî li Cezayirê dimînî. Niha hejmara malbat yan jî ciwanên bajarê Kobanê li Cezayirê çend e? Wallah edet rastîn edet gelek e. Xelkê Kurdistana Rojava li vê derê heye. Lê hinek ji wan dixwazin vegerine welatê xwe ji ku kete zivistanê hinek ji wan heye dixwazin vegerine welatê xwe lê tedî bi qaçaxî ketine erdê Cezayîre yanî li xwe heyirîne nikanin tu karî bikin. Baş e sedem çi ye niha yanî teamula xwe serederiya xwe tund kiriye. Berê behs dihate kirin ku baş pêwendiya wan baş bû. Niha çima gelo tu mişkîle û pirsgirêk çêbûne heta ku niha hikûmeta Cezayirê wiha tund li gel penaberên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê re teamul dike? Walla Kekê Delal rastîn li ser ev tiştê ti zanyariyê min li ser tune ye lê ya ya ez baş zanim no ev xelkê ku tê vê derê rastîn ji ber êşekekê tê vê derê dixwaze xwe înqaz bike zarokê xwe înqaz bike çi ku li li Rojavayê Kurdistanê ne divistan heye ne meîşet heye xelk yanî îcbarî dibe xwe li vê mirinê diqelibîne tê û xwe bi wê hêlê gîne zarokê xwe jî înqaz bike. Yanî heta niha hîn hîn xelk jî derdikeve ji Kobanê birêz Şiya. Belê bigorî. Belê xelk heye tê jî û xelk heye vedigerê jî. Baş e. Dawîn pirsyar birêz Şiya nizanim eger agahiyên te li ser hebin. Li ser ew termên ku hatine dîtin. Hejmara wan zêde bûye tu kesekî nû hatiye dîtin û naskirin yan hîn hejmara wan 12 kes in. Belê hejmara wan heta na hîn 12 kes in û êdîn hîn nedîtîne. Ya elma me digê ke ino ev termana hiştine heta ku êdî jî bibînin gî bi hev re bişîne Rojavayê Kurdistanê. Belê. Gelek spas ji bo birêz Şiyar Kobanê çalakvan em bi hêvî ne ku banga te yan jî nameya ew 25 ciwanên ku li Cezayirê hatine girtin di rêya kenala me re bigihe rêxistinên mafên mirovan, dezgehên berpirs û kesek bi rewşa wan bişopîne wan serbest berde. Gelek spas ji bo birêz Şiyar Kobanê çalakvan ji Cezayirê tu li gel min bû. Spas.